Ji destpêka krîza Sûriyê di sala 2011 û taniha, rejîma Esed di binpêkirînên xwe de berdewam e û li her du bajarên Idlib û Hemayê topbarankirinek tund ermanc kir. Gundewarê Hemayê ji roja înê ve û ta roja çarşemê rastî topbarankirineka tund ji alî rejîma Esed ve hat û bêhtiya wan êrîşan li ser Sehlil Gab li başûrê Hemayê hatin encamdan. Rêxistina berevaniya sivîl ya Sûrî îro roja yekşemê amarên topbarankirinên ku li Hemayê hatin rûdan belav kir. Got encama wan topbarankirinan de li ser bajarê Qel'etilmedîq dermansazek jiyana xwe ji dest da û du welatiyên din jî birîndar bûn. Lêd encama topbarankirinê de li ser bajarokê El Hewêz tenê ziyan madî bûn. Li gorî amarên ku rêxistina navbûrî belav kirine, got encama êrîşên li ser bajarok û gundewarên Eşşerî'a, Kerkat, El Hewêj, El Hewêce, Cebel Şehşibo û zeviyên Qêrat hatin encamdan tenê ziyan madî ketin. Herwiha gundewar û bajarokên li bakurê Sehlil Gab lê Keferzêta, Letamîna, Latîmin û Morg rastî êrîşekê hatin bê ku tû ziyanên canî werin tûmar kirin. Li gorî ku alavên ragihandinê belav kirine ku bajarokê Eşşerî'a îro roja duşemê topbarankirinek li ser hate rûdan. Di encamê de hejmarek birîndar ketin. Roja înaborî de neh welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Ew jî bê mûşekan li ser bajarê Hemayê. Li gorî ku hatiye belavkirin ku 3 jin û 6 zarok bûne qurbaniya topbarankirinê li ser bajarê Xanşêxûn li Idlibê û heman mîdyayan balkişandin ser wêyekê ku di nav wan qurbaniyan de 3 zarok ji wan xudan pîwîstên taybet bûn. Rejîma Esed êrîşên xwe bi mûşekan lê gundewarên Idlib û Hemayê di heyama çend rojên borî de berferehtir dike ku di encamê de hejmarek welatî birîndar bûn û hejmarek din jî jiyana xwe ji dest dan. Bajarê Xanşêxûn di çarşema borî de rastî êrîşekê ji alî rejîma Esed ve hatibûn. Di encamê de du welatî jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Ew helmetên topbarankirinên tund ji aliyê rejîma Esed ve hatin rûdan piştî civîna serokên her sê welatên Tirkiya, Îran û Rûsya lê bajarê Sûçî ku têde rewşa Sûriyê bi taybet ya Idlibê hate gengeşekirin û rêkeftinek derbarî wî bajarî de hate êmzekirin.